الحمد لله ثم الحمد لله وما توفيقي وما اعتصامي إلا بالله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Gelî bira gelek cara em dibêjin malê me, malê me. Û em nizanin ka carê me çi mal heye. Aya ev malê henê dê mifayil me kit roja qiyametê yan dê me xusaret kit beramberî Xwedê Teala. Ebdullahê kurê Şixîrî, Xwedê jê razî bit, dibêjit Eteytu'n-nebiyye sallallahu aleyhi we sellem we huwe yeqre'u elhâkumut-tekâthur. Bêjit Ez çûm dev Pêxemberî aleyhîsselatu wesselam, Pêxemberî ev ayete dixwand, Elhâkumut-tekâthuru, anku mezinahiyê û komkirina malî û eyalî, evî malê henê hîn varê kirin, dîr kirin ji îbadetê Xwedê Teala. Anku hîn mane pêve mijîl heta we îbadetê Xwedê Teala terk kirî û we hêlayî. Belê gelekiya malî yê wel me kirî gelî bira. Dîvda Pêxemberî çi got eleyhî selatu weselam? Got, Yeqûlu ibnu Adem, Kurê Ademî mirov dibêjit, Malî malî, malê min malê min. Dibêjit, Ve hel leke yebne Adem mîn malîk? Erê te tiştek heye ji malê xwe? Îlla ma ekelte fe efneyt, Elleh ew male ye, ew ê te xwarî, ev malê henê yê pîç bî û yê çoy. Te yê xwarî, yê pîç bî malê te ye, te yê xwarî û yê pîç bî yê çoy. Herwesa ew lebîste fe ebleyt, Te yê kirî ber xwe, te yê kirî cilik kirî ber xwe, piştî hingê te yê rizandî, te yê dirandî û te yê havêtî. Herwesa ew teseddaqte fe emdeyt, Sehîhul Muslim. Yan te yê kirî xêr ku eve dê bo te mînit, bo roja cizadanê, bo roja hisabê, ku Xwedê Teala sebeb vî xêra henê, vê ewdiya henê dê ecrê te dide te. Ha eve malê mirovî ye. Mirovî yê xwarî, yê pîç bî û çûy. Mirovî yê kirî cilik, yê dirandî û yê çûy. Mirovî yê kirî xêr, eva henê bo mirovî dimînit. Vêca bila ev roke em bi malê xwe nexurin. Baş e demê mirovî dikine di qebirî de, çend zêr û zîva dikine di qebirî de li gel. Çend mifay ji wan para dikir. Hîn zanin jiyana dinyayê çawan e? Xiyaneta dinyayê. Dinya Tu ê bo şolkî, para komkî, herwasa xwan ya kirî, tu ê se'yekî dinyayê de wextî li ber qebrî, dinya, dê te kitit qebrî de evî malê henê. Ev te'ba henê dê hemîya ji te stînit û dê te kit tê de û tu bi xêr biçî. Erê baş e mirov hizra xwe bikite di vê çendê de çend giring e ev rû em xêrekê bikin, karekê bikin, kiryarekê bikin ku roja qiyametê em feydeyê jê bikin. Hesen el Besrî, Xwedê Teala jê razî be derheqê dinyayê de çi dibêjit? Bêjit Ehlamu newmîn ew kezillîn zaîlîn, zaîlîn, innel lebîbe bimîslîha la yuxde'u. Bêjit hindîke dinyaya Bêje di xewnê di nivistinê ne. Yan wekî sîbera tiştekî ye lê bidit û biçit. Dinya wisa ne. Te tiştekî di xewnê de dît, siharê rabî ne ew sîk ne ew sihbet. Yan wekî sîberekî ye, sîberekî li tiştekê bidit piştî tav biçit xwarê ew jî biçit. Bêje di mirovê aqil yê têgihiştî, Innel lebîbe bimîslîha la yuxde'u. Mirovê aqil yê têgihiştî Bi van tiştê wisa wekî vana nayête xapandin. Yanî bi xewnê û bi sîberekê nayête xapandin hin karî û kiryarî bo bikin. Vêca gelî bira ev we'z û şîretê tenê hemî bo me ders in. Sehekê ev rûke çenda malê xwe lê kiriye xwe pê birîne hîlakê. Hind malê hey dê rabe çit heramiyê pê kit. Bê emriya Xwedê Teala ket. Dê wan kara kit ew karê Xwedê Teala jê ne razî. Eve dê çi lê êt? Dê li beramberî Xwedê Teala şehmizar bit. Ew malê Xwedê Teala dayî te biparêze, et rêkê helal da bikar bîne, li gel eyalê xwe bikar bîne, gel mirovê xwe bikar bîne, tu ê bo çi wekî tiştek heram kî di roja qiyametê pê bêye şehmizarkirinê. Eve çenda henê hemî bo me nesîhet in, şîret in. Bila em jî guhdariyê bikin em malê xwe pîç nekin. Bila em xêra bikin roja qiyametê em çin beramberî Xwedê Teala. Wellahî ew malê te hey, eyalê te, birayê te, dostê te, piştî mirina te hemî dê kom bin û qelem û wereqê xwe înin derê dê Allah tewzîh kin. Erê baş e pa evê mirî hinde xwe teebandî, hinde şol kirî, çû îca ev rûke tu bi destê xwe bi xwe xêra bike, tu nizanî ka dê sibehî evê ev parê te dikevite dest de dê çi kir bo te. Xêrê bike navbeyna te û Xwedê de. Navbeyna te û Xwedê de ka çawa tu şole dikî, tu diveşêrî, birayê te ye, tu şolê xwe bo nabêjî, parê xwe bo nabêjî, bo çi? Da nezanit, eve bo dinya ye, tu bo çi bo axretê naveşêrî? Bo axretê jî veşêre, da tu şehmizar nebî. Ca dua ji Xwedê Teala dikim, Xwedê Teala bereketê bêxite malê me û meş rêkê heram biparêzit û roja qiyametê ev malê henê bo me bibe şahid ku me xêr pê kirîne. Wa sallallahu ala Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ecmaîn.